60 salan kezê digerime nizam ke kudo herim kuro lê dê mirê dû rawere Sado qurban xelkê doylanî kudo xwe goristêna. Ez di 1947 di Dêrika Çayê Mazî di meha Nîsanê du dêwê de hatime dinyê. Elmanek halê wan bibêjim îdare dibû, baş bû hatime dinyê. Em weke eşîr li Dêrikê rûtî tê hesibandin. Xalanê min malmezinê Heremiyayê niha dibe navê Kindi Zeytîn Pinar. Berê gundê Dêrikê bû. Niha 50 salek mehela Dêrikê ye. Malmezinê wê derê ne, mala Nebî ye û mala Hecî Elî ne. Ew pismamê hev din e. Axayê wê derê ne yani bi wê bibêjim. Navê diya me Sultan e, Sultana Hecî Dawudî Hecî Ehmed e. Bavê me Hecî ye, navê Hecî ye, Hecî Hecî Qasim e û weke min got kalkê min û heft heşt ber berî wê ji vê Bekyo hatin wê derê ev ê çikê. Lê ji kem de em bêjin em bibêjin bavê nizan yanza dunzda weke min got ji wê dora mak û çaldiran û wekî hatine ê me ya ewilî navê wî Neçirvan e. Ê get dizanim. Hatine deşta Mûşê, ji deşta Mûşê hatine vê dora Farqinê dûr hatine wê derê. Ez ez bibêjim ez heft salî min dest mektebê kiriye. Zaten li Dêrikê yek mekteb hebû. Di wê hundirê wî heft salî min got zarê xalê min mehkûm bûn li Sûriyeyê wan. Min ji wî emrê biçûk te dît te hatin li mala me dimatin em bê rojek du du însan dihatin. Ez sohbet dikim min hej zarok godar dike. Min mesela navê Qedirî Qedirî Begê mala Cemîl Paşa ji wan bihîstî. Ê Ekrem Begê mala Cemîl Paşa ji wan bihîstî. Meselê gezbên berê heft salî min. Min meselê navê Cigerxûn ji wan bihîstî. Min navê Qedirîcanê me ê Dêrikî şaîr min ji wan bihîstî. Min navê Reşîd Kurdê me ê Dêrikî ji wan bihîstî. Min navê Melê Xemê ji wan bihîstî. Givana giş di hewarê di û kovarê Di salê 32 da wan li him li Lubnanê him li Sûriye dihatin derxistin di wana gişehî em bêjin wa tişta hene. Ha bi heft salî dest pê kirê bi Tirkî nizanîbû. Tişkî wenî bû ez ê wê ji wek bibêjim wê çaxê lêrikê yekî kinc didûrtin telebe ji bo teleba bidirûn kincê didibût yekî jî û ja wexta ke em bêjin sal bê û em bê 50 600 telebe bixwe jî wext dabe. Yekî hebû Saîd ji Urf ji Mêrdîn dihat, eslî wî Ermenî bû. Ew ji mehê carekê wekî din dihat. Dihat em bê ji bo qatê kinca bi şelwer bavê min jî dewamî cem wî çêdikirê li Mêrdîn kincê xwe wan. Em bê şoxî wî jê, qayregê wî jê, çikê wî jê. Ê wî jî yê min û birayê min ê biçûk e Mehmûdî navî. Em pev re me dest pê kir ew biçûktir bû me pev ser. Ew jî ew beldik û pantolonê kin û min û dabû wî û Seîd ew ê mehek dinê bû. Hevalê min çûn dest mektebê kirin, sinifê dest kirin, meh meh û nîvek piştî wê hate heta ke xwar. Ez jî diçûm ber pacê disekinîm ez û birê xwe û carekê min dî mielmekî me ba kir ku hela şike ez nizam kurdî yek yekî hevalê min ê du sala du çend hevalê min du sala sinifê dibabûn wan tirkî zanîbû. Min got dibe çi? Got dibe çima nayê Efa me hew nivek çûne, min got merselê beldike me yû kincê me yû heta ji Mêrdîn bê. Me dest pê kirê orta oqul dêrikê vebûbû. Î orta oqul jî me dest pê kirê ez ji ber merselê dersên baş bû sinifa xwe dibim yekî eynî wextê ez dibûm başqanê sinifê jî. Û netîce sinifa dawiyê de Mielmekî ji hêla Bursa Balıkesirê wan hatibûn, zarok wan ji tune bû lê ji ji me hez nedikir. Yani em pişt me re wana fehm dikin. Belkî belkî em ji Kurd bûn, belkî em bi Kurdî dipeyivîn. Wek lê ji me hez nedikir. Min nizanî boykot moykot çi ye. Me carekê di 63 serokê wê boykotê yek ez bûm, çend hevalê dinê bûm. Me boykot kir, me mekteb berda û em çûn nizam nav Reza û Dahla. Dersê me wê çayê du du termê, du çîz her yanî berî nîvro jî hebû piştî nîvro hebû. Em weke dersa dawiya wê bi qedr em hatin û em bîn başiyakî eskerî midur bû wê wextê winî bû. Du meelimê eslî ê em bêjin. Eğitim enstitü qedandibûn hebûn. Matematîk û yekî kîmya jê pê bû. Elimê din ê hevalên ê me yê îlkokulê Dêrkî bûn. Birê min ê ji min meztir ne ji diya min e Mihemed eskerî li Stenbol kiribûn li wê Samatya wek nê du sal û du sal nîva. Wî jî û îşê dikan mikane me hebû malê Fatime hebû wî jî got wayî niha eqrebayê hev din e got em ê te jî bişînin wê dir. Lê berî wê li vê Ziya Gökalp Lîsesî ji bo me re paralel altilî bixwîne me re diketî îmtihanê. Ez hatim li vira ketim îmtihanê em 33 kes hatin ketin îmtihanê me du heba qezenc kir. Birê min rabû bi mir hat Stenbol, em çûn me qeyda xwe li Kabataş Erkek Lisesi kir, paralel altilî bû ew. Yanî ew me re şev lê dimînin. Ez nehatim vêya, min çû wê dir. Dûr ITÜ îmtihanê wê wan merkezî puan basekê distînin, tu ê wê cihê dikevî. Ez cihê ketibûmê, Înşaat Fakültesi bi puanê em bilind wê distan. Tecrübak me ji sala din ê dine çêbû gagişkê. Min Înşaat Fakültesi sira yekê stand. Min du Maden Fakültesi a hindik puan stand, a siya kîmya min. Min ji maden û kîmya jî hez dikir. Min texmîn nekir gezê ew puanê jor bistînim. Û wela neyse melên derê derket. Numara min hezar û ne 11416 bû. Ew tê bifikire ki wextê ITU hatiye avakirin û heta wê çagê yanî numara yek û heta wê demekî ew ê çend teleba bistînin ew ê wê salê 80 însanî bistînin. Ji 1416 numara bû demek ez 1400 bihesibîne ez wek şanzemîn ketimî. Û ev sal çi bû? Ev sal 68, 69 bû. Normal me 72 daq biqedanda yüksek inşaat mühendisi. 69 organizasyona DDKO hata bikirin. Devrimci Doğu Kültür Ocakları. Ez endamê wê bûm. Û kin kin dibirim yönetima dawiyê. Ez sekreterê yönetima dawiyê bûm. Di 71 de hûn dizanin ew 12 Martê çêbû. 12 Martê ew darba 12 Martê çi qas dedeqa û hereketê çep û wekî ne giş girtin. Ê me jî hat girtin. Dedeqa û esas destpêkirinê li Anqerê hat vekirin dûr li Stenbol. Me dixwest netîce li Diyarbekir Federasyon piştî wê jî zaten li Erganî vebû, li Farqinê vebû, li Batmanê vebû, li Qozixê vebû û tev emrê me giş du sal tune bû. Dedeqa û çi ye? Dedeqa û tiştê wê esasî ev e, ev veya siyaseta min jî, rênerina min jî a weke organîzasyon, wek örgüt ez ketim, wek rêxistinê ketimê, ez heyata xwe berê zaten Kurdîtiyê dikim, ez wê dizanim. Veya destpêka örgütlü a bi rêxistinî, mücadele rêxistinî bû, dedeqa û esasê wê çi ye? Got em cihê örgütlenmê dikin. Em ne bi partiyê çep û mep û wek nêtê ku hin ronakbîrê me di Tirkiye Şî Partiyê bû, hinekê me di Adalet Partiyê, hinek CHP bû, hinek dê bû. Lê a dedeqa û veya ye. Tu zane 1965 Partî Demokratê Kurdistana Tirkiye li vê derê li Gazî Köşkü pênc insan ava kiriye. Ew partiyak dizî bû, a îlegal bû. Ew jî ayrı örgütlenme ye, yanî cihê örgütlenme. Ez zanebûm ke ayrı örgütlenme dibê. Doktor Şivan di sala heftê de Partî Demokratê Kurdistan li Tirkiye ava kir. Ew jî ayrı örgütlenme ye. Doktor Şivan de bigit na Tirkiye Partî serkat tu zan ji çel û niha ye ji bîsûsiyan û wekî ne ziwana kin kir derbas. Dedeqa o guherandinek. Dedeqa o di tarîxa Kurd de piştî salê çelî tu zan ji meselê 1921 ji qoş kirî û heta 38 a Dêrsimê 20 sal Kurd rabûn û teslîmî kesê ne û serxwedan kirine. Kurd tu cewrî, tu dewrî Kurd teslîmî dewletê nebûne. Şikestinê wekî nebûne lê teslîm nebûne. Ji çelî û heta em bibêjin 20 salekî jî bêdengiyek heye. Lê wê navbênê de Kurd çûnin telebe xwendine li Stenbol û Membûl sene ew mê 1959 ew 50 kes girtin Mehmed Emîn Batû di Harbiye di wa hicrê wan di mir 49 man ji ber wê jî navê wan bû 49. Ew berî darba 1960 27 Gulanê çêbû a eskerî darba kirin. Cemal Gürsel wek serokê xwe çi kirin. Berî wê bû. Evê me ew 49 kesan, dawa 49 kesan berî wê hatin girtin. Piştî vana darbe çêkirine çi qas siyasî, miyasî insanan giş berdan efû kirin, lê Kurd efû nekirin. Kurdê me dîsa di hepsê diman. Di ku me, ez wê çaxê 63 hatim li Qabata Şekerî Semûd dixwenim. Ha, min got a ge ez weke rêxistinî, wek örgütlü mücadele ji wê dest pê bikinê, Dede Qeoyî, Denûj Doğu Kültür Ocaklariyê, ew esasê wê ayrı örgütlenmê diparêze. Dibêje zimanê Kurdî heye, Kurd heye, wexta Kurd milletek e, ulus e. Wexta Kurd milletek e, welatê wî jî heye, navê wê Kurdistan e. Di mehkemê vê derê de ew piştî darbe çêbû, em giş anîn vê derê, êge min hatin girtin. Ez bi xwe di heyata xwe tu jê derwetê nabim, ez hatim girtin. Anka jî hinek firsetek çêbibe ez ê birevim. Min ji min dibê way tu reviya Ewropa tu revin, ez dibê ez direvim. Kurd dibêjin nêviyê mêrxasê jî rev e yanî. Ez ê çima teslîmî dewletê bibim? Nakim. Ew ê onbaşiyak, yüzbaşiyak, baş komiserekî qurişekî nake bi kultur jî ji min kulturî wek nê karix peyve xerab ji min bibe ez jî adeta min onî ez jî tîpekî ayqirî me wek part wek Dedeqewo ayqirî me zaten. Dedeqewo jî ayqirî bû. Niha partiya me pak jî partiyek ayqirî ye. Firset e li nav re dibêjim. Ez jî tîpekî ayqirî me. Ew ê ji min re bê nizanim quzilqurt ez ê quzilqurt sed bavê te be. Ez ji wê derê sax dernakim, winî ye. Ew ê çima şerefan bişkînê? Ez wexta dawa Kurd radibim, gerek ez wê dawê, wê şerefê biparêzim. Ez şexsekî wenî me, min niha berî wê got. Min got ez xwe dibînim neferekî hereketa Kurd, neferekî do daw û doza welatekî, mîletekî, daw û doza Kurd û Kurdistanê, daw û doza Kurdistanek serbixwe. Xwe neferê wê dibînim. Min du sala ji Mela Mistefa Barzanî pêşmerge dît. Berê wê ez dibêm ez nefer im. Pêşmerge me, pêşmergekî xelkê Kurdistanê, Kurdî im. Ew pêşmergetiya me, min got ya donzdeh Martê gi çêbû, min hevalekî xwe hanî serokê me yê berê Hikmet Boşalî, niha ew qat li Stenbûl e, min hanî li Urfayê teslîmî Eyûp Sabrî Öncel kir rehma Xwedê li wî be, ew ji ew qat hevalê Doktor Şivan, ew ê bişînin kampa Doktor Şivan. Û ez hatim Meha Hezîranê bû, heftak din ê deh roj din ê îmtihanê me dest pê bi. Ez hatim heta Urfayê min got ez du sê roja ji herim Dêrikê ji wir ez ê herim. Ez hatim Dêrikê min birayê min li vira li Halk Bankasî dixebitî Diyarbekir. Min jê re xeber şand, otobus diçûn dihatin, min got yanî te dî bira bê em hev dibînî. Ew nikarî bihata cewab, roja dû cewab ji min şand got Got bira haya wî hebe, mersela wî gê komando 1972 meselê komando ew zulm li xelkê dikirin. Dede Qawo qerar girt gê sê beşa bên Kurdistanê. Beşekî me çûn Bitlîsê û Sêrtê, beşekî me ev Diyarbekir û qezayê wê, beşekî me jî ez berî wan sê roja hatim meselê mintiqa Mêrdîn, Şemirx û Dêrik û wek li Dêrikê em çûn vegerî em hatin girtin. Şemirx Mahkeme vekir dûr ew dawa çiqinê tim îlan bûbû dan wê derê. Ji wê xiyabî tutuklama qerar min got wenî hey min got ji kê re zane? Got te dî destpêkê em bibêjin memûrê dextûra dinivîsînin li her banka manka ya ji cihê dinê stendibû. Yek jî hevalê wî ji wê Xalq Bankasî stendibû. Wî hatibû gotibû ku me ew dosyana dîtin di heqê birê te Eyûb Araceveyê de û ji merselê komando giyabî tutuklama qerarê. Wê wextê ku hûn zanibin ew televîzyon melevîzyon tune ew televîzyon li Stenbûl hebû semtekê hûnê çê dikir li Anqerê hebû hûnê çê dikir. Lê radyo bûn. Radya jî ew ê ku li wan dihatin gerandin giyabî tutuklama ha radya saet yekê di xeber wexta du dawiya xebere wana digotin ya jî saet hefta. Ama ê min nehatibû gotin. Wexta wenî ku ez mecbûr bûm ez binerim. Netîce min kîmlîkek din ê çêkir, panzdeh 20 rojekî mam wek belî nebû. Ez gere vegerim Stenbûl, hevalê min heye, ez sekreterê de diqewim, çik heye. Ez bi şeklekî vegeriyam Urfa, ez hatim cem Eyûp Sabrî Öncel. Ez dixwazim xwe bigihîjînim Edeneyê. Li Edeneyê û Stenbûl wê çaxê waran hebûn. Waran otobusleri hebûn. Dihatin vê hêlê Edene bû. Diçûn Îzmîrê û diçûn hêla Karadenizê Samsun bû. Jê pê biçikin waran otobusê waran cihê wan lê disekinîn jî rawestê wan jî loqontê wan jî hebû. Arama jî nedibûn. Yanî lê pirsî nedibûn. Ez hatim cem Sebîra Eyûp Sabrî min got weh tu neçûyî? Min got Eyûp bavê mersela ev e û şeklekî bê tê çi bi şeklî min biçîn Edenê. Temam kimlikê dinê çêkiriye, kimlik sağlık mağlık nizam çi memurî dibi risim hebin dibi wek hebin. Got ya şansa te heye. Rojekê niye bûm ji min got şansa te heye. Min got çawa ye? Got em dikin herin Edenê kêfê. Got ez awqat ez û Êdinê nayê bîra me awqat înî sawcî û hakim. Û got cihekî jî me texsiyê şewr lî wenî henî xistî girtin şofêrê me û cihek dinê jî hey a tê me re bê me awqata sawcî û hakim û awqat em par kê kê bipirs neçiya ez gihandim Edenê saet dora yanzê şevê wan bû ez teslîmî malekê kirim roja dinê Ew warana sar bû me çûm Stenbol. Ez hatim girtin, ez birim Sansaryan Xanê ew Îstanbul Emniyet Genel Müdürlüğü Sansaryan Xanê jî cayekî îşkence û xerabtirîn e. Ew ê 52 de hatine girtin wek nê meşhûr e. Sansaryan Xanê a Ermeniyayê kiribûn Emniyet Genel Müdürü yani dest danîbûn ser. Malê xelkê dest danîn ser ev dewleta nizam sömürgeci û da faşîstî dîktatör malê xelkê dest. Niha jî winî tev malê Ermeniya dest danîn ser, malê Suryaniya dest danîn ser, malê Kurda dest danîn ser dewletek winî ye. Îstimraq kiribûn û cihê îşkencê bû. Ez heftakê li wê dirê mam, piştî wê min bi perê xwe heqê riya otobozê polîsê mir min perê wan jî da. Ji bo min zû bînin vê dirê ez hanîm li ser vê dirê teslîmî Diyarbekir Siirt Sıkı Yönetim Komutanlığı kirim û em şandin hepsê. Dora neh mehan wê ma ew meselê komando bû. Em berdan qasî mehekê neçû ji bo Îstanbul DDKO sê yönetimê wê dawa nuh vekirin. Berê Anqerê Manqerê wêya di ez kin dibirim em çi wê nabe ez teslîm nebûm. Hevalekî min jî Emer Baqal bû, ji Gencê bû, ew jî yönetîma Duda de bû. Belkî bi wasita me ew nehat girtin jî. Ez teslîm nebûm û ez min ji wî hevalê xwe jî got, min got ez teslîm nabim. Tu çi dibêjî? Got tu çawa bibêjî ji wenî bikim. Min got wê çaxê ez xwe teslîm nabim, wer em pev re li dewr û dora dê dikim. Ez teqrîben sal, sal û nîvekê li dewr û dora dê kim. Netîce wer çêbû ew gi dawa deda qawo hin însana ceza dan wan. Edîp Karahan dîwan başqaniyê hefsê bû. Ez xusûsî gerek tiştekî li vira bibêjim tê misade bike. Edîp avê însankî mêrxas û xwedî fikir bû. Hûn zanin Dicle Firat di 64 de 23 serayê ew bi siyayê hatiye girtin û got dixwazin dewleta Kurdistanê çêkine wê îdia dewleta Tirk û sawciyê wan ev e. Îcar vê babê însankî him felsefe xwendibû, du unîversîte xwendibû, du fakulte xwendibû. Netîce li Beyazıt Çarşisî kîtabxana kîtabû hebû û Dicle Firat derxist. Em bê yanzdeh jimara derxist a dawiyê jî zaten girtin ew pev ketin. Wê çaxê deng derket û nû çend tişt derket. Netîce Elî Babê jî di meseleyê Dede Qawid girtibûn gi semîner dayî. Wekî nê dayî li ser Ulusal Kurtuluş Hareketi, ser Cezayirê, ser wekî nê ê wî wenî bû. Ji ez îdia dikim ji geleka bêtir diyalektîk û sosyalîzm û wêya jî dizanî. Çimû hem felsefe xwendibû li Stenbul, felsefe û hem jî hiqûq dersek wî tişkî nimabû. Wî wenî digot, digot min du fakulte qedand lê min piştî wê 64 64 hat Dêrikê. Ew ji sebebê ez ê kin belkî bibêjim, ew ji hinekê yê awqatê me wanê me yê çepê, kurdê me yê çepê tûj û mûj, em bêjin Yaşar Kaya, nizanim Ergun Koyuncu û dağlara dağlara yanî wenî kin ku hûn pasîf in, hûn nizanim çi ne. Edî bavê min ji min re gelek caran gotiye ez telebeyê wî me. Ez telebeyê Edî bavê min. Ew tîpekê aykirî bû nediketin di rê partiyan. Dûr re gi ceza dan wan, Edî bavê li ser Helebê re çû Helebê. Heşt sal ceza da min, derbas wê derê bû ji wer riya Partî Demokratî Kurdistan derbasî Başûr bû û min bêhîs derbas bûyî, ez dîsa jî derneketim. Hevalê min ê Dada Qewil li li Başûr bûn, hîn meselê do meselê Doktor Şivan û Seîd Elçiwan bûbûn, lê li wir bûn, qismek wan hatibûn Şamê, qismek wan derketin ew, lê min nedixwest ez derkevim. Ev vekirî bê, min dixwest ez li welatê xwe bim. Piştî min bihîst erî bavê derbasî wê derê piştî şeş meha, Min got baş e ez jî. Du partiyên me kîtlewî bû yek em bêjin kîp DDKD û yek jî qûq KDP. Ew hereketê kîtlewî bûn, Kurdistanî jî ew bûn. Merkezê me ne Anqere û Stenbol bû. Anqere merkeza rizgarî bû, Anqere merkeza Özgürlük Yolu bû. Lê em merkeza me vê dirê bû, vê paytextê Kurdistanê Amed bû, Diyarbekir bû. Ev cara yekê ge ez ez ê wê jî bibêjim ev cara yekê mihaciriya me em çûn nav Başûr û li merkeza şoreşê bûm. Ge ka min got ya meslegê min înşaat mühendisî bû, min qed neqedandibû. Rehma Xwedê lê bi Edîb Avê û Husênê Heso. Ew rêberê me em derbas kirin. Husênê Heso ji KDP bû. KDP a Seîd Elçî wan û a em bêjin rehmetî Seîd Elçî Faîq Bucaq wan. Yanî a Partî ya Demokrata Kurdistana Tirkiye. Û em çûn cem rehmetî Îdrîs Barzanî re. Îdrîs Barzanî wê wextê qarargeha Mela Mistefa Barzanî berpirsyarê wê ew bû. Baragehê wî ew bû. Yanî temsîlciyê wî siyasî û eskerî ew bû. Û polîtbüro hebû. Polîtbüro sekreterê polîtbüro Hebîb Kerîm bû, Kurdê me yê fêlî bû, însanekî wek xelkê bû, nav xelkê de bû. Lê endamê polîtbüro Doktor Mehemûd Osman bû. Weke zilamê duda xuya dibû piştî Mela Mistefa Barzanî. Îdrîs Barzanî polîtbüroyê sî bû, Kak Mesûd Barzanî polîtbüroyê sî bû, berpirsyarê parastinê bû. Wê wextê jî wenî dihat gotin, Mela Mistefa Barzanî dene rehma Xwedê lê be, ser rehma Xwedê lê be, tu zanî ew ê fikra meselê nêtewî metewî em ger ji Ehmedê Xanî wek nê lê di pratîkê de jî yek ew in. Em bê Şêx Abdulayê Nehrî û Mehrî wek nê lê di pratîkê de ê tedî 50 sala bi sedsala şmeşandin mala Barzaniya ye. Mela Mistefa Barzanî jî yekî wenî ye tu carî teslîmî dewletê nebûye. Tu dewleta nebûye. Serê çiya wekî din ê ji xwe re kiriye hedef, gotiye teslîmî dewletê nebû çimkî ew jî wenî fikirî. Min got ya min got ez pêşmerga kîm û ya nefer im ez tu carî teslîmî dewletê. Tu haya min ji vê îşî ji tune bû. Lê di şexsiyetê însanan e. Carna tiştên wenî ye. Mela Mistefa ji wenî kiriye. Mela Mistefa tiştê kiriye û bi malbata mala Barzaniya Bi Şêx Evdelselam tiştê kiriye. Tu zanî zaten ew ba we eşîrê dora xwe kiriye ew meseleyê reforma axê û maxê û sîstema hanî ye. Anka jî ez îdia dikim wele sosyalîzma nizanim Rûsya û wekî nê wextekê hat Sovyetê Mewcûd tiştê wenî tune. Şerê 74 a dest pê kir ez venegeriyam. Dû re efo derket. Efo wexta derket jî çepê tirk û mekir berdan dîsa ê kurd bernedan, dedeqewî bernedan. Dû re di anayasayê îtirazek hat kirin meseleya şîtlikê. Çawa dibe welatnaşê Tirkiye kurd jî bin wekî nê bi gerek eynî tişt bê. Ew ser wê îtirazê rabûn dedeqewî jî kirdiyê kurd jî ew jî berafê ketin. Xaber ji me re hat. Ez teva wê xaber hat jî şer bû wekî nê bi. Min ji Edî Bavê jî rica kir. Edî Bavê jî min got em niha venegerin. Navê min li wê derê Rizgar Hacî bû. Ew jî Edî Babê min bikiribû. Ê navê wî Azad bû, got navê te jî dikim Rizgar, min got ser sera ser çava. Rizgar Hacî bû. Me pişt re mesela nav canek din li Sûrî kanî min got Ferhat Rizgar. Ez na tûj mûj nedikim. Navê min Eyûb bû, e bû min got bira Febe. Meselê Filistîniya cihê ye. Meselê Filistîniya piştî ef û mef û derketin em hatin min çû salek mekteba min mabû min qedand. Gerek ez 72 de Yüksek İnşaat Mühendisliği min qedandiba, min 77 qedand. Ê me me du gisin kir. Hevalê me hatin, hevalê sinifa me û em yek xanî dimînin, yek odê dimînin. Alvê Karayollar ya Diyarbekir pênc sala xebitîn. Pênc sal berê min. Dû ez bûm çûm li cem wî şantiya şefî xebitîm. Ez ji bo çi çûm? Min xwest me xwest danûstendinê me ê dîplomatîk, siyasî li Rojhilata Navîn bi Filistîyan re hebe, bi bi Partiya Komûnîstê Lubnanê re hebe, Aşûriye hebe. 78 jî ez min got ya şantiya şefî bû û hema heftak mabû xelas bibe û hevalê me ez û yekî lawê me lê teva hev gogonî gerek herin. Ez bi perê xwe çûm. Heyeta xwe de min tu carê ji yek komeleyê yek tiştî pere nestenî min daye. Anka jî wenî min. Neheqê birên em çûn, em çûn mehekê ez vegeriyam ew îşa qediya bû îja riya hevalê min ew ê kes cemal dixwî riya min riya Mehser tê Ömer lê û Midyatê girtibû. Û me hevdûr vê derê dî got wer ya min got belê bazara min te re bû min digot te dît carna dibe çar roja wenda bim pênc rojan lê ya mehekê ma dibe. Ez heta 82 li vir bûm. 82 dûr operasyonek ji bo partiya me, Partiya Karkerî Kurdistanê û Dedeqade bû. Gelek însanê me Dedeqadê hatin, kesî navê partiyê nedan, nepeyivîn hema wê dirê guherrandinek bû. Û hin însanê me hatin girtin, sekreterê me hat girtin, Ömer Çetin hat girtin. Osman Aydın Merkez Komîtesyonê me hat girtin. İsmail Mütevellîzade ê me yê Bingölê Merkez Komîtesyonê me hat girtin. Û gelek însanê me em ê bölgeyê ve dirê hatin. Bölge Komîtesiya Diyarbekirê hatin. Doktor Salih Özgökçek, Doktor Ahmet Beyik û gelek însan. Li min jî dihat girtin ez. Ez berpirsyarê bölga Mêrdîn bûm, Polîtbüroyê Sîn berpirsyarê wê me. Berpirsyarê bölga Bêtlîsê me. Ji xeyrî wê wêran şal bi me Mêrdîn gire de Şirnax û wek nê Sêrtê Qirdan me giran barên pir giran bû. Ê ku wek rêxistin serê dawiyê derketine Partiya Karkerê Kurdistanê yanî KÎP dedeqede ye. Ew ê beşê ez jê berpirsyar im. Hundirê wextê de hin devalê me ji hepsê derketin wek tê çêbûn em bêjin civîna wan î merkezî li Stenbol çêbû ez nikarî bihatima. Sekreterî dan min min qebûl nekir. Min got ez endamê polîtburo berê me dibe ku berpirsyarê dereceyekê ez qebûl bikim lê ez ez bê kongre bê tişt aha nizam deh însan hatine cem hev du ê rêxistinê ne yanî bölge endamê komîta bölgê ne hûn hatin cem endamê me merkezî ne we gotiye em ew wê unvana sekreterê çi bikim unvana sekreterê ez çend sala mam şeş sala mam Sûriye tu mana me li wê dirê nema. Zarê min jî dinê hat, ez berê wê silsilek çêbû çû derketibûm Almanya hatim vetim. Min jî biryar da, me hevalê xwe biryar da, me got îden tu mana me ye em li vê dirê bimînin nema ez 1987 a meha yanzda 21 ê wê teva pîreka xwe û du zarokê xwe çûm min îltîcayê Îsveçê kiriye. Şeş sala man biryara me ew bû em kesî naşîn Ewropa em dernakevin em ê herin Wê nabîne min kek Mesûd dî yên me li diyana tilê we dine me daxwazê me çêbûne wana ca wana bila herin. Piştî wê 92 jî em wek mêvan çûm kongra KDP bû hevgirtin gehem reş reşo bû. Qûqê jî li Hewlêrê çêdikir ez kongra wan jî bûm. Û wê wextê min kek Mesûd dîsa dîtî û meseleyek tedî ambargo danîbûn ser wan û ew wekî nêdanîbûn ser wan bûn nizan çi bû. Mesela li Meridyen Otelî li Şamê min tişt negotibû. Li wê dirê jî ez ji me pirsiyam ew resm mesmek niha belkî tu belav bike hene. Ez hiştim serê dawiyê zaten hat destê xwe da me got ez te nas dikim min got erê me her du li Mêridyen Otelî min zanibû niha li bîrê min çi gotiye li wê derê ew meselê 84 a û mesela û Şemzînî û Memzînî û nizan erv û merv û wêya îja tu dî hatî winî bûye PKK ambargo danîbû ser avê derê Cizîrî û Mizîrî wek nê dewleta ew çi dikir û rewşa wan pir xerab bû. Ez yek tiştê bidim, mesela li Zaxo torbak ard bi 50 bantî bû, tu diçû Dihokê dibû 75, diçû Hewlêrê dibû 150. Mazot tune bû, gaz tune, xelk perîşan bû, gundî a ji vê derê, li vê kampê vê derê tedî xelkê me yê hatibûn bi kamyona vedigeriyan û ez bûm şahad, ez mesela li kê derê bûm, li nava nêzê Amediyê bûm, li Sersing bûm, Bi ew ê bê berwarê ne wê biçin te wê lê diçû roja dinê vegeriyan giş teva çi bû ew gundan giş ketibûn nidin destê PKK. PKK jî digot va gundan kê dayê me di o wextê me û Sedam li hev kiriye anlaşma kiriye û wan dayê me. Baş e ez 87 min got meha yanzdeh piştî wê çûm tu vê heştê serê 88 û piştî 25 sala Dawa me esas di 97 da diket. Ew tedî zeman aşimi dibe. Lê wê wextê ortama siyasî ne çikî bû ez nehatim. Piştre 2004 a carekê ez hatim. Berî wê 2001 de me ew jî tiştê me bû. Di 91 jî tişt nîme kiribû hemû. 2001 de me tiştekî wenî kir me netîce Platforma Kurdên Ewropa ava kir. Ez avakirina pakê de min got ya el kursî me qama nekir. Avakirina partiyê min di organê de qurucî bûm. Dameznêrê wê me. Min di meclîs û wekî nê cî negirt. Yaşa salon keze digerme nizam ke kudo herim kuro le demre duro.